Alîkarê Wezîrê Derveyê Amerîka dibêje ku Washington rejda li ser çûna Esed ji desthilatê, ji ber ku Sûriya aram nabe eger Esed li ser desthilatê bimîne. David Satterfield, alîkarê Wezîrê Derveyê Amerîka ji bo karûbarê Rojhilata Navîn re gihand ku Amerîka daxwaza krêza Sûriyê di riya Netewên Yekgirtî û biryarên Encûmena Ewlehî ya Navdewletî 2254 ve çareser bike. Her wiha David Satterfield got ku Amerîka danpêdanê bi hewlên Rûsya ji bo çareserkirina krêza Sûriyê nade û ew jî ji ber ku siyaseta Rûsya li Sûriyê ne zelal e. Alîkarê Wezîrê Derveyê Amerîka serbar kir ku rijdebûna Rûsya li ser mana Esed di desthilatê de wê çendiyê di daxuyakirin ku Rûsya naxwaze aramî li deverê berbelav bibe weke serdemê Yekîtiya Sovyetî. David Satterfield got ku gelek caran daxwaz ji Rûsya kirine di vê krêza Sûriyê bi siyasî bê çareserkirin û niha jî ew daxwaz ji Rûsyê dikin ku fişarê li ser rejîma Esed bikin da ku krêza Sûriyê bi siyasî were çareserkirin. Derbarê hebûna hêzên Amerîka li Sûriyê, Satterfield got ku hebûna wan hêzan li Sûriyê ji bo rûbirûbûna Daişê ye û her wiha rûbirûbûna Îranê ye. û ji aliyê xwe ve Wîzareta Derveya Rûsya got ku Amerîka hewl dide astengiyan li hember li darxistina sûcî durust bike û bi awayekî nerînî bandorê li biryara opozisyona Sûriyê bike. Maria Zakharova berdivka fermî ya Wîzareta Derveya Rûsya di Kongrekî Rojnamavanî de re gihand ku David Satterfield, alîkarê Wezîrê Derveyê Amerîka ji bo karûbarê Rojhilata Navîn işkere kiriye ku Amerîka li dijî sûcî wê bingavin bavêjê di riya Netewên Yekgirtî ve. Zakharova daxuyakirin ku civînên Cenêfê û danûsandinên Esîtana û Kongrê Sûcî peywendiya wan li gel yek heye ji bo dîtina çareseriyeke siyasî li Sûriyê.